نمانا شکر د بازارên Rojavayê Kurdistanê de berdewama û peyedê jî bi rêya komînên xwe şekir li ser alîgirên xwe belav dike. Rejima Esed jî dibêje rêxistina Daeş rêne de madeyên xwarinê derbasî parêzgeha Hesekê bibin û jêderne taybet dibêjin ku rojana şekir di deriyê sêmalkare derbas dibe lê peyedê wê yekê kontrol dike. Li gorî welatiyên navçeyên parêzgeha Hesekê li Rojavayê Kurdistanê ku Partiya Peyedê bi rêya komînên xwe madeya şekir kirine mijara rojane û xewna wergirtina 1 kîlo şekir di jiyana xelkê de û êdî di mizgeftan zeban dikin ku wê ji bo her malbatekî 2 kîlo şekir bên belavkirin bi rêya komînên xwe. Ji aliyekî din ve Partiya Peyedê biryara gihandina xwe, welatiyên Rojavayê Kurdistanê egeldar dike ku sedema nemana şekir dergehê fêşxabûrê yê Başûrê Kurdistanê ye ku nahêle şekir derbasî Rojavayê Kurdistanê bibe yan jê baceyeke bilind datîne li ser şekir ta derbasî Rojavayê Kurdistanê bibe. Ji bo vê mijarê ARK peywendî bi gelek bazirganên Rojavayê Kurdistanê re kir û te kes kirin ku rojana ew şekir di rêya dergehê sêmalkare derbasî Rojavayê Kurdistanê dikin bi şêweyekî normal wekû berê û tobaceyên nûh ji aliyê Başûrê Kurdistanê ve nehatine danîn. Lêbelê Partiya Peyedê fişarê li ser wan bazirganên şekir dike û nahêle ne bi rêya komînên wê be were belavkirin. û eger peyda bibe jî bi nirxekî giran 2 bare yan jî 3 bare li nirxê wê yê berê. Her li ser vê mijarê îro rojnameya Tişrîn ya nêzîkî rejima Esed belav kiriye ku 1 kîlo şekir li parêzgeha Hesekê di navbera 1000 ta 1200 lêreyên Sûrî tê firotin. Rêveberê bazirganiya navxwe ya bi ser rejimê vel Hesekê jî ji wê rojnameyê re ragihand ku sedema tunebûna şekir li parêzgeha Hesekê û gelek madeyên din yên xwarinê vedgera kontrolkirina komên çekdar yên terorîst ji rêyên sereke yên tên parêzgeha Hesekê û nahêle tobarhilgir derbasî parêzgehê bibin. Lê ew yek li gorî şîrovekaran nerasta ji ber ku ev derdora 2 salan e ew navçe dibin kontrola Daişê de û hemû mede bi hevrêzî di navbera bazirganan derbas dibûn. Çima niha derbas nabin. Partiya Peyedê berdewam astengiyan di jiyana Kurdên Rojavayê Kurdistanê de peyda dike. Carnan şekir û carnan jî gaz yan jê madeyên din.